Di bin silogana Em dikarin jiyana xwe rengîn bikin yê ku nêta Aman li Sûriyê pêvan kiriye û di nav kampaniya Em dikarin da kargeheke wêneyan yê ku ji zarokên pêk tê li bajarê Efrînê û li ser dîwara derdora lîstegeha navenda Efrînê wêneyên cûr bi cûr û reng bi reng hatin çêkirin. Taban ev fealîya dest pê kir ji Wehde De'm el-Însanî alîkarî vê re bîn Herek Şebab el-Kurd û Cemîyet Melak li Raît el-Eytam bi de'm min şebeket Eman. Taban ev şebeka hedefî gênde huwe teşbîk beyn el-munezemat in, munezemat hev dinoskin. Û di vê kampanyê de bêtirî 50 zarokên pispor beşdar bûn, yên ku di dema hefteyekê de hatin amadekirin ji aliyê hin wênesaz û kesên pispor ve. Em bo heftok em hazir dikin ji vê fealiyê re. Fealiyek bi xwe dest pê kir bi tesîs el cîdar. Taban şebo pir me re hore kirin û merhelê de diyê ew bê ke fehes ke teşcîî ji zaroket îgo mewhûbîn di zimnê Efrîn de. Hatime mane resim kim. Dixwazim qaçkinê Efrîn gî werin me resim kin. Manê dîwarê me rin bibin der bibin. Şeş meh resim dikim û her hatime manê ser dîwar resim kim û pir şa me. Û ez dixwazim ressam bim. Û tê zanîn dûrxistina zarokan ji rewşa cengê û rengkirina dîwar û hin avahiyên bajêr armanca vê kampanyê bû û yek ku bi beşdarbûna hin tevger û komelayan bi rê ve çû. Armanca me ji vê meşrûeyê re ji bo ji bo qijika li Efrîn ji vî wedeyê ezmê derkevin ji birêkê resmê ser dîwêr em bajarê xwe paqij bikin no bajarek me pak be hem ji hundirî bajêr hem ji derve û qijikî me yê zarokit me dorî xwe di vê mecalê de bibin. 500 hêca bû ji bo dîwara reş veghêzin dîwareke rengîn. Bi wêneyên xwe yên folklorî û dîrokî ji aliyê zarokên ku ji firçeyê wêneyê wek çekekî ji xwe re bi kar anîn. Şêlan Yûsif, Orient News, Efrîn.